Dem baş temaşevanên hêja, bi xelekekê re di bin navnîşana Rojnama Kurdistan. Xwe rojname di dîroka miletan de rolek mezin lîst û dilîze, çi di rewşa civakî û aborî û di çi di şoreşan de. Ji ber vê yekê îro bervedêr, parêzer Edhem Şêxo wê li ser Rojnama yekemîn ya kurdî biaxive şev baş mamoste. Şeva we jî baş, şeva te û êt hemî hemû temeşevana û hemû guhdaran û li ser çava û şeva we carek din dîsa baş be. Bi rastî hevalên hêja, temeşevanên hêja kek mamoste Elî berî vê bi çend roja Min re axivî û got em dixwazin mijarekê li ser wek yanî ser rojnamevan ser rojnamegeriya kurdî em bipeyivin ji temaşevana re. War bi rastî me got em ê li ser rojnama Kurdistan bipeyivin, girîngiya wî wê rojnamê, mijarên wê rojnamê, damezrînerên wê rojnamê, Yanê bi şekelekî gelemperî em ê li ser bipeyivin û tê de yek agahî hene mumkîn e temaşevan cara yekemîn yanê guhdar bibin û bibîsin. Mixabin û sed mixabin em ser dikin miletê tewrî dawî î rojname weşandine miletê me Kurd e. Çiqa miletên jiyanê hene gişta hemiyan berî Kurdan kovar û rojnama weşandin û derxistin. Lê em ser dikin miletê me Kurd li dawiyê miletan kovar û rojname derxistin û hew mijara jî lêkolîner, dîrokvan, zanyarên sosyolojî karin vê mijarê lêkolîn bikin û ji bo çi gel û miletê me ji şûngiya ma ji li ser rojname yanî dawiya rojnama ma hatiye derxistin. Girîngiya rojnamê ji ku tê heval? Kant feylesûfê Almanî yê mezin Kant dibêje dibê rojname duaya sibê ye. Es-sahafe, el-cerîde, dua es-sabah. Dema her sibekê gereke cerîde di nav destê te de hebe û tu bixwîne, tu agahdar be, ew peyva dema feylesûfekî mezin wek Kant vê peyvê dike, îzen yanê girîngiya vê rojnamê gelek mezin e. Ê dudiyê em ser dikin rojname karê Ewropiyan e, îbdaeke Ewropiyan e û saeta Ewropiya xweş ew fedlek Ewropiya gelek mezin li ser me heye yanê bi erebî ez dibêjim es-sehafê sînaatun xerbîye bel sînaak Ewropî ye sînaak xerbî ye ew jî yek ji fedlên mezin ji medeniyeta xerbî li ser miletên me rojhilat miletên şerqî belê. Baş e mamoste ji xwe min ê min ê ev pirs te kiribaya. Min ê pirsa min î yekemîn ji xwe ev bû ev bû. Cengîz Mihemed dibê tehiyatî lek we lî Mewlana Ser çava, ser çava, ser çava, tu jî û hew jî. Ji xwe tu karê bixwîne komentê wan zêda xim ser şaşê. Pirsaya min î yekemîn kengî rojname li rojhilatê bi tevayî derketin û li ba kurdan bi taybetî û giringiya rojnaman. Dema em em werin erebî dibêjin el asr el qedîm wel asr el cedîd. Dema nû û dema kevn. Gelo ma dema nû kî kengî dema nû ye? Zanyarên jiyanê dibêjin dema nû bi sê îşa dest pê dike. Bi sê xeleka. Bi sê iktîşafa. Bi sê çêkirina. Yek jê dema barût hatiye dîtin. Barût hat dîtin, herb û ceng mezin bûn. Ê dudiyê dema Bûslê istirlab hat dîtin ji bo tîcaretê. Ê sisiyê dema çapxane hate dîtin, hate wicûdê. Îzen dema rojname hate wicûdê, hate hat hate wicûdê em ketin merhelak nû û esreke nû. Dema em ser em dibînin di sala 1440 de Gutenberg matbaa çapxane îcade kir. Xanî wicûdê. Piştî Gutenberg matbaa çapxane îcad kir, em ser dikin sala 1609 yekemîn rojname li cîhanê li bajarê Strasbourgê bi zimanê almanî hate weşandin. Îzin yekemîn sala 1609. Piştî sala 1609 arta her miletekî bi zimanê xwe rojname û kovarên xwe weşandin. Yanî mînak Holendî sala 1609 rojname xwe weşandin. Îngilîzî Londonê sala 1622 Fransî sala 1631 Îtalî, Talyanî li Romayê sala 1640 Polonî sala 1661 heya dawiyê hewne li welatên Ewropî. Lê li welatên me şerqê, welatên me rojhilat bi derengî gihîşt me. Bi derengî gihîşt me. Em ser dikin gihîşt nav Ereba sala 1858 wê demê Libnanê Hedîqet el Exbar Xelîl Xûrî wê demê belav kir. Gihîşt nav Ermeniya sala 1822 wê demê rojname xwe çap kirin. Gihîşte nav Farisa miletê Îranê sala 1871 em ser dikin dawiya dawî dawiya dawî gihîşt nav miletê Kurd sala 1898. Ew jî cihê mixabinê ye. Îzen va rojnama va alava gelek girîng û muhim di dîrokê mileta de dawî gihîşte miletê me Kurd sala 1898 yekemî rojnama me bi navê Kurdistan wek hûn wî zanin li Qahîrayê hate çap kirin. Belê Seyda. Tu nabêje derengiya wê sedema derengiya wê ji ber ku Kurd bindest bûn, Kurd wek miletê roj. Ermenî jî bindest bîn Seyda wê demê, Ereb jî bindest bîn, bindestê Osmanli bûn. Wê demê Ereb û Kurd û Ermenî û Ernewît û Alban û Bilgar û wê demê gişt bin dewlet. Hewa mijarek din e em karin rojekê li ser bipeyvin mijarek bi hûrgulî ji bo çi ku rojname Kurd li dawiya mileta man rojname xwe xwe weşandin. Belê Seyda. Ê baş perçê dida perçê dida ji pirsê girîngiya rojnama. Hewa Seyda Tevayî. Belê belê. Rojname bi xwe girîngiya heya roja îro bi zimanê erebî dibêjin es-sulta rabia ye. Rojname bi xwe çavê milet in. Dema miletek rojnameyê xwe tine bin ew miletekî kor e. Rojname em ser dikin alafek edet li nîdal yanî alafek ji alafên xebatê ye di civakê de. Ma gel û civat yekê çawa xebat kê? Mirovê siyasetmedar kê çawa xebat kê? Mirovê wê rewşenbîr kê çawa xebat kê? Hew komela kê çawa xebat kê? Yên zimanê te kê hebê. Rojname bi xwe zimanê gel in. Zimanê gel in. Îzen heya sala 1898 zimanê gelê me tine bû. Belê. Em dibînin ew zimanê gel e. Ê dudiyê em ser dikin rojname wek ereb dibîn re'yekî am nirînek gelemperî çêdikin di nav milet de. Yanê dem ê din jî gelek muhîm di rojnameyê de dîroka devkî dikeve dîroka nivîsandî. Yanê ba me Kurdan mînak heta sala 1898 dîroka me gî devkî bû. Filanî we got û we bî û we nebî. Lê em ser dikin di rojnama me Kurdistan derket artix dîroka me ket nivîsandinê. Ew jî yanê girîngiya vê meselê heye. Belê Seyda. Baş e, baş e. Jixwe ana ez dixwazim hinkî tu li ser jiyana Miqdad Mithed Bedirxan û birayê wî Ebdurrehman bipeyîve ji ber ku wan her duwan wan ev rojname derxistin. Belê, ji jimara yekê heyanî pênca em em baş baş zanin Miqdad Mithed Bedirxan derxist û weşand û ji piştî hejmara pênca ji hejmara şeşan heya hejmara 31an Ebdurehman Bedirxan weşand. Li ser jiyana Miqdad Mithed Bedirxan dîsa mixabin û sed mixabin mişkileyê Kurdên me mixabinên me gelek pir in. Ti agahî li ser jiyana wî li ba me tune û heya roja îro me ne lîkolînerekî ne bahisekî kitêbek meqalek mezin li ser Ebdurehman nivîsandiye, li ser Miqdad Mithed nivîsandiye. Gelo kengî bûye em nizanin. Kengî mirî em nizanin. Gora xwe li ku derê ye, tirba xwe gora xwe li ku ye em nizanin. Gelo çi xwandiye, xwendina xwe çi zanîngeha xelas kirî xwendî em nizanin. Yanê çi kar kiriye di jiyana xwe de çi kar dikir, li ku derê memûr bû em nizanin. Yanê agahî gelek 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 kêm ê Miqdad Mithed Bedirxan di nav destê me de hene. Lê agahiyên nav destê me de hene çi ne li ser Mithed Miqdad Bedirxan? Taban wek em zanin lawê Mîr Bedirxan e. Rehma Xwedê li her dika bê. Amîn. Agahiyên nav destê me de di sala 1906 de sirgûnî Mekke el-Mukerremê dibe, nefî dibe ji Stenbolê. Sebeba nefiyê wê jî sala 1906 de Ridwan Paşa mesûlê Stenbolê hate kuştin. Wê demê malbata Bedirxan îttîham kirin, xwestin xwestin rehmetî Ebdurezaq Bedirxan. Wê demê fermanek Stenbolê derket, Midhet Miqdad Bedirxan, Ebdurehman Bedirxan, Elî Şamil Bedirxan, Ebdurezaq Bedirxan nefî kirin, sirgûn kirin. Hinek sirgûnî Mekkê kirin, hinek sirgûnî Terablosê kirin, bajarê Lîbya û Fezanê. Hew yek em zanin sala 1906 de hatiye nefîkirin. Sala 1910 de komelek li Stenbolê hate avakirin bi navê Kurd Neşrî Mearif, Cemiyet Neşr el Mearif el Kurdiye. Wê demê hewa udûkî muessis bû, endamekî reîsî ew komela Neşr el Mearif el Kurdiye hate damezrandin. Lê tiştekî û em ji bîr nekin sala 1918 udûk bû endamek bû Cemiyet Tealî Kurdistan, Komala Pêşketina Kurdistanê li Stenbolê. Lê em ji bîr nekin Doktor Nûridîn efan Doktor Nûrî Dêrsimî di bîraniyên xwe de yanê feqerek balkêş dibe, bala me dikişîne û em gelek pê kêfxweş dibin. Dibê çi di vê feqerê de? Nûrî Dêrsimî di bîranîna xwe de dibê sala 1912 12 ji bajarê Stenbûlê ez û Mile Xidir em çûn Dêrsimê. Miqdad Midhet Bedirxan çi bû? Muteserrifê Dêrsimê bû, wek mesûl, qaîmqamê Dêrsimê bû. Bi xwe zewicî Xwedê sê qeçik xwe hebûn, dema mirî sê qeçik xwe bûn keçek û du xort. Navên kurên gênde navê yekî Farûq Bedirxan, navê ê dudiyê Ayetullah Bedirxan. Ayetullah û Farûq û keçik. Xeynî van agahiyan em tiştî ser nizanin. Heya mirina gênde xîlaf heye. Yek dibê 2, yek dibê 3, yek dibê 7, yek dibê 20, yek dibê 21. Anê gelek peyv pir in û îşala rojekê wê were lêkolînerên me û xwendevanên me li ser dîroka jiyana Mîqdad gelek bipeyivin û tiştin yanê agahiyan nû têxine dest me. Ewa li ser Mîqdad Mithet Bedirxan e. Ema li ser birayê gênde Ebdurehman Bedirxan gelek agahî di destê me de hene. Bi hezara agahî hene. Agahiyên gênde gîl ba me hene. Û saeta gelek mezin, ustazê me yî mezin Ceyîlê Celîl saeta gênde xweş bê dewrekî vî gelek mezin hebû ji tûzê, ji reştiyê jiyana Ebdurehman Bedirxan hanî ber tîrêjê û ber ronakê. Ebdurehman Bedirxan sala 1868 de ji dayîka xwe bûye. Teweludê xwe 1668 û sala 1936 a çûye rehmetê gora xwe li Dîsa dubare bik carekê te got 1008 carekê 1600 1800 68 1868 1868 ji dayîka xwe bûye. Baş. Û sala 1936 a li Stenbolê çûye rehmet çûye ber dilovaniya Xwedê û heya niha gora gende heye li Stenbolê. Yanê gora gende tu kanê ziyaret kê tu herê gor elmuhim gora gende elmuhim li Stenbolê rehmetî bûye. Karê kirî li Stenbolê memûrekî mezin bû, muwezzefekî mezin bû, memûrê xwe çi bû? Cîgerê serokê Wezareta Perwerdeyê, Naib Reîs Wezîr wanê Naib Reîsê Terbiyê fî Stenbolê. Wezîfak memûrekî gelek mezin bû di Stenbolê de. Dema sala 1899 çû an ji Stenbolê çû Misirê cem birayê xwe manê kovarê vê re alîkarî bike wê demê hikûmetê Stenbolê gelek jê qeyxeyî dî mehkeme xiyabiyen kir hukmê muebbed danê hukmekî muebbed wê demê. Lê dema piştî vedigerê wek me dîsa got sala 1906 a sirgûnî Mekkê Mukerremê dibe. Ebdurehman Bedirxan. Sala 1910 de wê demê yekemîn dibistan li dibistana zimanê Kurdî li Stenbolê vedibe. Medreseyê Kurdî ye. Wê demê ew dibistana Kurdî li Stenbolê si zarok tê de hene. Selesûn si zarok bi zimanê Kurdî. Wê demê Ebdurehman Bedirxan dibe mudîrê vê medresa Kurdî li Stenbolê. Û wê demê Suleyre Tirkî he alîkarî dê medresê. Ji bo ew mesela di sala 1900 û wek me gotî diha de. Lê taban û di dema herba jiyanê yekemîn em dibên seferbîrlik he dengê min tê te? Ana ana deng tê. Deng he kek. Ana deng tê nizanim çi Nizanim sik cemidîm ser dikim. Elmuhim. Li deng tê ez ê bipeyivim. Normal e. Bes ez ê ez ê gotinkê ji bêjim ji temaşevanê li ser Facebook me ji wer lînk nivîsandî li ser vîdeo em li ser YouTube in mêvanê min diaxiv li ser YouTube hûn karin derbasî YouTube bin tiliya xwe lînkê xin hûn ê derbas bin. Fermo ke mamoste. Lê di herba ciyana yekemîn em dibêjin seferbirlik wê demê dewrekî xwe min gelek mezin hebî destek da dewleta Osmanî Ebdirehman Bedirxan. Taban ne bes Ebdirehman Bedirxan hemû Kurdên me wê demê wek em zanin di herba jiyana yekemîn de destek dan dewletê Osmanî. Wek em zanin Kebîran Bedirxan esker bî li ser cebheta cebha Bulgarya, Celadat li ser cebha Busra îşê me pê nîne elmuhim ew karekî din e. Jina Ebdirehman Bedirxan xanimek mezin Swîsrî ye ji bajara Cinêv navê xwe Îlezebês, Îlezebês. Îlezebês va va xanima mezin ji malbata gelek mezin e yanî mîne Lordat li bajarê li bajarê Cinêfê bavê gende mihendis bû mêrê xwe Ebdurehman Bedirxan bû. Piştî me got Osmanlî hate hilweşandin û dewleta Osmanlî hate hilweşandin û Cumhuriya Tirkî hate avakirin Mixabin yanê kete rewşekî zêde teng Ebdurehman Bedirxan. Heya dibêjin tiştê xiradê mala xwe firû. Yanê kete rewşekî ne baş. Û jina gêndî jî Îlezebês li Kûlaca Kuliyê li Emrîkiyê li Stenbûlê bû mamostê zimanê Frensî û mamostê piyano. Yanê ji bo keça piyano der dixwendin. Lê ji te re vê çêrokê bêjim çêrokek gelek baş e. Belê. Û dilê însên gelek Ebdurehman Bedirxan sala 1936 a rehmetî bû. Ê gelo jina gende mesîhî ye, file ye. Ebdurehman î musliman e. Ebdurehman çûn li mezelê muslimana veşartin. Li nav li nav ya meqberetê muslimîn. Lê Îlezebês mesîhî ye, ger bimrê nameşê herê meqbera nav goristana mêrê xwe. Sala 1940 Êlebês Îlezebês xwe girt da. Li Stenbûlê dînê Îslama xist û navê xwe xeyîran navê xwe kir Emel. Navê xwe xist ji Îlezebês kir û sala 1963 Emel navê xwe yî Îslamî ew Îlezebês navê xwe yî Mesîhî çû ber çû ber dilovaniya Xwedê û ra xwe li cem mêrê xwe Ebdurehman Bedirxan e li Stenbûlê. Xwedê çar zarok dan van, du qîz û du keç Ebdurehman Bedirxan. Qîza xwe Leyle, Mewedet û kurên xwe Kerîm Bedirxan û Ferîd Bedirxan û du kur û du keç. Ji Mewedetê ez ser vê agahiyê te dim. Gelek jî nizanin vê agahiyê. Sala 1996 a Wezîrê Derva, Wezîrul Xaricîya, ê Derva ê Tirkiyê navê xwe Emre bî. Emre kî ye? Emre tûrinê Mewedet e, keça Bedirxan. Yanê Ebdurehman Bedirxan nîviyê gênde Emre Wezîrê Dervayê Tirkiyê bî. Û piştî li Tirkiyê qanûna paşnava El Elqab derketin, malbata Bedirxan nava Çinar li xwe kirin. Niha li Stenbolê gelek malbata Çinar in, anê malbata Bedirxan in û gelek ji wan jî roja îro tirkperest in û bûne tirk. Belê Seyda. Ew bi kurtahî li ser jiyana Mîqdad Medhet Bedirxan û Ebdurehman Bedirxan rehma Xwedê lê be. Dilovaniya Xwedê li her dua be. Mamoste tu bi min re yî deng tê te? Belê belê dengê te baş tê min qurban. Ji xwe li ser li ser Miqdad xuya yê ne em gelek tişt nas nakin wek got li ser ana te got li ser Ebdurehman dilovaniya Xwedê li her duwan be. Ez ê ji xwe ez ê di nav re hîn pirse girêdayî be a a kevin ez dixwazim ez ji te bipirsim. Luqman bêkes dipirse dibê dibêje mamoste Edhem. Çima rojnameya kurdî nikarî cihê xwe di nav rojnamên cîhanê de bigire? Pirsekê dike. Erê erê belê Seyda ne me got hedisê ene ji bo çi texîr bû ji bo ji bo çi bi derengî bû ku rojnama me kurdî. Me got ew cihê lûklînek ne mijara me îro e. Yanê kurd ne bes em ser dikin di pir di warî de bi derengî ketin. Ew war war warekî din e. Cihê vê em naxwazin yanê em kanin rojekê bêjin ji bo çi rojname ji kurda bi derengî ket. Lê rast e, di miletê tewrî dawî rojname gihîştiye miletê me kurdî. Belê. Lê em têkevin vî mecalî em kê înhîraf bibê meseleyê muhadara me, mesela mijarê me. Êkî yanê têkevê warekî din. Ê baş e. Ez karim ana ji te bipirsim. Çi taybetiya û girîngiya rojnama Kurdistan hebû? Berî em taybetiya gênde bêjin, pirsek mezin heye heya roja îro gelek yanê vê pirsê bersevê nadinê. Gelo fikra Kurdistan, rojnama Kurdistan ji hişê Miqdad Mithet Bedirxan bû, lê bandora hinkî bandora hinka li ser gende hebû. Dafen hebûn, kî li pişt bû? Ew pirs e. Wek em zanin, wek wek heya roja îro em zanin. Miqdad Mithet Bedirxan neçûye Ewropa. Yanî neçûye Parîsê, Londonê, heyanî yanê tesîr bibe bi Ewropiyan û vegere Stenbolê û kovarê ew rojnamê biweşîne. Wek em zanin ew nirîna min e û nirîna xeynî min ye jî xwediyê vê nirînê me. Em ser dikin Hecî Qadirê Koyî rehma Xwedê lê be. Kurdperwerekî mezin e, şairekî mezin e, helbestvanekî mezin e, stûnek ji stûnê edebiyata me kurdî ye. Ew li Stenbûlê dijî mamosteyê malbata Bedirxanî ya bû. Yanê mamosteyê Ebdurezaq, mamosteyê Miqdad Mithet, mamosteyê Ebdurrehman yanê mam Hecî Qadirê Koyî. Hecî Qadirê Koyî yekemîn helbestvanê Kurd wê demê behsa gazeta dikir. Yani gazete yanê cerîde. Cerîde heqa Kurd heqa cerîdeyê Kurda hebin û gazeteyê Kurda hebin û Kurd li şûnê mane û Kurd û Kurd û behsa cerîdê gelek dikir. Em dibêjin Miqdad Mithet Bedirxan ketiye bin bandora Yanê wek dafe'ê gende bandora Hecî Qadirê Koyî. Nirîna ji bo çi? Em ser dikin Hecî Qadirê Koyî sala 1897 rehmetî dibe, 97. Piştî gende kêmî salekê Miqdad Mithet Bedirxan wê kovara rojnama Kurdistan derdixe. Yek. 1897. Hecî Qadirê Koyî 97 rehmetî bû li Stenbolê. Çû dilovaniya Xwedê. Di 98 de rojnama Kurdistan derdikeve. Ew ye. Ê dudiyê, dema em Rojnama Kurdistan dixwînin, ji dawiyê heyanî destpêkê heya dawiyê, em ser dikin helbestekî tenê ê Hecî Qadirê Koyî weşandiye. Yanî helbestê şaeran ne Mileyê Cezîrî, ne Feqî, ne kesekî, bes helbestekî Hecî Qadirê Koyî kê weşandiye? Miqdad Mithet Bedirxan. Ew jî delîleke li ser me, yanî em dibêjin diketiye bin bandora Hecî Qadirê Koyî. Pirsek berî pirsa tu pirsekê pirsek din heye. Ino ji bo çi ew ew rojnama li Stenbolê derneket, li nav Kurda derneket, ya li Misirê derket, li Qahîra derket, ji bo çi? Bi rastî pirsa vê cewabê jî wê demê Miqdad Mithet Bedirxan pir cara çû ber pirsbiryarê yanê mesûlên Stenbolê ji bo rojnama xwe li Stenbolê derxê muwefeqet nedanê. Dewletê nerazîbîna xwe da. Wê demê mecbûr ma çû bajarê Qahîra Misirê. Qahîra wê demê yanê gelek muariz, muxalifên Tirkiyê li Qahîra li Misirê dijîn û gelek kovar û rojnameyên dijî Sultan Ebdulhemîd li Qahîrayê derdiketin. Wê demê Miqdad Mithet Bedirxan çû li Qahîra ew rojnama xwe wê demê derxist. Girîngiya Kurdistan ji ku tê? Taybetiya xwe ji ku tê? Yek. Yek tenê bi nirînekê, bi dengekî ban Kurda dike li Kurda dinirê. Çiqa bixwî Kurd nû, kurmanc nû. Dîda axa. Ne wekî roja îro. Niha roja îro kovar me çûne rojnama me, ey karkerên Kurd, ey nizam xortên Kurd, ey demokratên Kurd, ey şoreşgerên Kurd. Na, Kurdistan ne we Kurd û ê miletekî ye. Ne ê qatekî ye. Ne ê fîetekî ye. Ne yani ne ê cuzekî ye, parekî ji milet e. Ew girîngiya em ser dikin taybetmendiya Kurdistan heye, wek me gotî. bi miletî Kurd, xîtaba xwe miletê Kurd bes. Ne miletê Kurd û dîmoqrat û miletê Kurd û welat welatperwer û miletê Kurd û xebatkar û îşê me bi hûnî ye. Ew yek taybetmendiya xwe heye. Taybetmendiya xwe gelek e. Belê Seyda. Tu nabêje ev tevî wilo zimanê kurdî, nivîsandina kurdî, çîrokên kurdî jî digot. Ev jî taybetî ku hebû ji ber ku pêşî wek ana te anî ziman ku ew berî wê tişkî tune bûn, hemû bi zimankî bû. Belê belê bi zimanê kurdî me bû yekemîn e bi zimanê kurmancî yekemîn di dîrokê de kovarek eserek bi zimanê kurmancî her 5 roja her mudekê derdikeve bi zimanê kurmancî hewa taybetiya xwe û em se dikin dema em hejmara din ser xwe ji 31 hejmara ne hejmar tê de xurî bi kurmancî ne xurî bi kurdî ne ne hejmar û hejmarên din tev li hev in tirkî osmanlî û kurmancî. Osmanlî û Kurmancî. Lê ne hejmar, hejmara yekê dudiyê siyem setreng yanê giş bi Kurmancî ne. Hejmarên din yanê tev li hev in, hinek bi Kurdî ne û hinek bi zimanê Osmanlî ne Seyda. Belê qurban. Baş e, ew ji xwe min ê ev pirsiyan ji te kiriba, ew kêşana pê hat nivîsandin, yanî xeta pê hat nivîsandin, pêşî bi ew tîpê wek dibêjin aramî yan soranî yan erebî bû, ne? Tabî, tabî, tîpên erebî bî. Ah, belê. Belê, ana dengê min tê te niza? Belê, xweş tê te, dengê te xweş tê min Seyda. Eh, wêna te çû, vîdyo ji xwe li cem te hat girtin xuyayî? Vebû. Eh, ana baş e. Hiç amel derkê ket. Demek anha me nas kir ji xwe mişter jî got min vîdyek çêkiriye li ser ew jî rojnama Kurdî dîroka rojnamevaniya Kurdî giştî ez peyivîm ne tenê li ser Kurdistan ji xwe ev tiştê taybet li ser dilovaniya Xwedê lê be Ebdurehman axivî û Miqdad xwe ew tişt li cem me tune bûn. Miqdad dibe apê Celadet ne? Belê, belê, belê lê apê gîtiye. Yani birayê Emîn Alî Bedirxan in. Emîn Alî Bedirxan, Ebdurehman Bedirxan li ina hejmara yekê, ededê yekê Miqdad Bedirxan bixwîne, ji te re bixwînim jî hava li ba min e, karim ji te re bixwînim. Dibê em 22 bira li wicûdê ne. 22 bira. Yek lê heya roja îro xîlaf hene mabênê muerixîna. Ma çend birayê gende hebî, yanê çend kur Mîrê Bedirxan hebî. Pirik dibên keç û kur 78 bûn, pirik dibên 86 bûn. Yanê xîlafeke lê di wicûdê de, di jiyanê de roja ew ku sala 1898 22 bira bûn. Derdûrî 22 belê apê Celadet e Seyda, mamê gindî ye. Maşallah. Tê tê bihêle ku bes ez li temaşevana vegerîm li camêra ku silava jî ji te re dişînin. Wey ser çava silavê min yek bi yek re ji hemû re her dostekî, her hevalekî, her xwîşkek min, her birakî min, her xalek min ser serî min keko ser çava ez benî qurban. Zor spas ez wilo bi zû hinkî bixwînim. Me komentê we jî daxist ser şaşê lê rêz û silav ji we re Ehmed Barîn, Hesen Hamid, Mistefa Izzet, Seîd Şe'ban, Mehmûd Kolo, Elî Remê, Yûsif Şêxê, Luqman Bêkes, Yasîn, Diya Arjîn, Cengîz Mihemed, Nisrîn Kolo û min got belkî Yûsif Şêxê ji xwe min got demek anha zê wilo bi kurtayî tiştê te got ez ê avayî ji xwe Hesen nivîsandî li cem te jî xuya xuya dibe şukran li dayfek ala muşareketê el-qeyima wel-kethîr min el-ma'lumat elletî nehtacuha rast e Hesen Hamid ji xwe demek em ê bêjin rojnama Kurdistan karim bêjin 22 meha çara 1898 derket. Miqdad Midhat Bedirxan û birayê wî Ebdirehman derxistin li Qahîra ji ber ku îşkence hebû li Stenbûlê û ruxset jî nedidan, erêkirin nedidan. Tevî Qahîra jî ew jî di bin siya Osmaniya de bû, bin destê Osmaniya de bû lê hinek azadî tê de hebû bêtir bi zimanê kurdî bû û gotina wê ji kurda re hemû re bû ne tenê ji wek dibêjin ji grûpekê tenê re karin bêjin gava gi bi zimanê kurdî dinivîsan pêşîn bi ew tîpê ê ku em jêr dibên erebî bi xwe ew koka xwe gelek milet bi viyan van tîpa dinivîsînin ew belkî ew tîpnê aramî bin wan tîpa dinivîsînin pişt re di nav re frensî jî dinivîsandin belkî û bi tirkî yan osmanî ne. Got bi Tirkiya Osmanî, yekî bi zimanê Osmanî û bi zimanê Kurmancî bû. Kurmancî û Osmanî, Kurmancî û Osmanî. Baş. Çend hejmar derketin? 31 hejmar derketin. 31 hejmar. 31 hejmar ez dibêjim wek tê bîra me heta yan rast sala 1902 bû sekinî ne? Belê, belê, belê. Ew di van çar sala de 31 hejmar demek em nikarin bêjin her du meha derdiket, her çar meha, her pênc meha me re nizanim vê hawî. Zehmet e? Na astengî hene. Nexwe li ser her hejmarkê dîroka gende nivîsandine. An nivîsandine. Hem mesela hew hejmara li kîjan dîrokê derketiye, roja gende derketî nivîsandine. Di her hejmarkê de nivîsandine. Lê pênc hejmarê berî giya em ser dikin li Qahîrayê hat derketin. Hejmara yekê di duyê siyê û çarê, çar hejmarên li berî giya li Matbaetil Hîlal, Çapxana Hîlal nivîsandine hatiye çapkirin. Hejmara pêncê li Çapxana Kurdistan li Qahîra navî Çapxanê Kurdistan hatiye çapkirin. Me got hejmara yekê heyanî pênca mesûlê xwe û î ê rojnamê Medhet Meqdad Bedirxan bû. Lê piştî hejmara şeşê Ebdurehman Bedirxan çû li bajarê Cinêfê li Swîsra ew kovara weşand. Ji hejmara şeşê heyanî hejmara dew nehê, dew heştê li Swêsra weşî. Hejmara bîstê heyanî bîst û sisiya dîsa li Qahîra hat weşandin. Hejmara bîst û çarê li Londonê hat weşandin. Hejmara bîst û pêncê li bajarê Folkestone li Brîtanya heyanî bîst nehê hat weşandin. Hejmara sî û 31 ê dawiyê li Cinêfê hate weşandin. Yanê gelek bi zehmetî bû, bi êş û bi asteng bû. Yanê hem li belavkirina, em niha bisekin, belavkirina vê ku rojnameyê gelek asteng bû. Li bajarê Anadolê, li bajarên Kurda, dewleta Osmanî qedexe kiriye. Arşîvê Osmanî li ba min belgename hene. Nameşê ku va rojname têkeve welatê Osmaniyan û dewletên derva jî dîsa astengîn mezin çêdibin ji bo rojnama kovarê. Em ser dikin, mixabin hew jî min setfa ke di bî dew çarî Nîsanê, di bîst çarî Nîsanê kovara Rojnama Kurdistan derdikeve û dew çarî Nîsanê sala 1902 diya dimirê hejmara daliyê jiyana xwe diqedînê di meha Nîsanê de, di Nîsanê de. Lê mixabin û mixabin heya roja îro 31 hejmara gî nav destê me de ne, me xeynî hejmara dew niha winda ye roja îro. Hejmara dew niha heya roja îro winda ye. Em yanê umidîkî me mezin heye ji nîzik de, yanê lêkolînerên me, metahifên alemê, arşîfên alemê vê hejmarê têxine nav destê xwe. Heya niha tune, hejmara dew niha tune. Cihê mixabinê jî heyanî sala 1900 û piştî heftê kesekî nexwendibû, yanê Rojnama Kurdistan di methefa de bû, di arşîfa de bû. Lê yekemîn car Doktor Kemal Fuad, Xwedê jê razî be, sala 1972 diya 26 hejmar çap kirin li Iraqê wê demê. Û di sala nod û yeka de Ustaz Muhammed Emîn Bûz Erslan wê demê çap kirin. Yanê çapik nû lê pêxist û vê dawiyê çapik din jî derket û em dixwazin çapin ji vê pirtir jî derkevin bila miletê me hemû bixwînê. Li ina hew mijara Kurdistan gelek tijî ye. Yanê ji gotara, ji romana, ji warî zimên de, ji her warîkî de gelek dewlemend e. Û bi rastî yanê mijara Kurdistan qe nebê heqa pênc itruha doktora li ser werine teqdîm kirin. Lêkolînê kûr û kûr û kûr divê di rojnama Kurdistan de were kirin. Ew yanê bi kurtayî me peyivî Seyda. Bîrin kerem ke qurban. Ji xwe Doktor Fuad, Doktor Fuad wek ana te wî anî ziman Doktor Fuad gelek hejmar, gelek hejmar li vir li Almanya li pirtûkxanakê xwe dîtibû. Bajarê Morbach bû belkî tişkî wilo bû. A nozda tê tune bû, a hevda dîtibû, tişkî wisa dîtibû hevde û hinek hejmar nîdin lê mayî a wek tu dibê a nozde. Elmuhim a nozde heya niha winda ye belê tune. A nozde heta niha winda ye. Elî Seîd Şaban ji xwe bavê Siwar e, ez nas dikim bavê Siwar e, rêz û silav ji te re bavê Siwar. Bavê Siwar weyî ser serî min. Bavê Siwar seydayê me ser çava Bavê Siwar. Xwedê ji we razî be. Xwedê we bêle qurban ez benî. Belê û Mistefa Mistefa Dawûd rêz û silav ji te re jî. Û Îdrîs El Mecdel û Mistefa Îzzet jî ji xwe belkî min nivîsan bi daxist dibê spasiya te dike li ser van malûmatên bi nirx. Serçava Seyîd, serçava. Baş demek ji van hijmaran hemû em karin bên 31 hijmar bûn ji hemû hijmara yek tenê yek tenê windayiye. Dew nehe. Ê din hemû hatine çapkirin. Ên li ba me ne. Ê din li arşîfê Osmanî nav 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 destê me de ne, hemû nav destê me de ne. Sî hijmar nav destê me de ne. Ê gelo hatine çapkirin, nehatine çapkirin? Hatine çapkirin. Hîl cemeyê me çap kirî û di di nav destê me de ye. Li bajarê Morbûk lê li bajarê Morbûk yê Elmanya dibê hijmarê rojnamê bi dest anî ji pêvî hijmarên 10, 12, 17, 18, 19. Û wek ana te got li Bexdayê li Dar Tadamun pirtûkxana Dar Tadamun hatin çapkirin. Rast e? Belê belê li ba me ye. Belê. Rast navê bajar Morbûk bû. Belê. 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 Gelekî baş e. Ka ji xwe wayê bavê siwar rêz û silav ji te re. Nivîsandî ez bêm tu dixwîne nizanim ku li cem te derdikeve bi xwe. Na na cem tişt dernakeve. Li ser şaşê ser şaşê. Na na dernakeve na na gerek elme cem tişt dernakeve. Silavê min ji we qurban. Tamam. Ez ê pirsek din bikim. Bime Seyda. Vedenga yan seda Rojnama Kurdistan li ser Kurdan û li ser rojnama cîhanî çi bû? Walla dema em dibînin piştî li ser kovar û rojnamên cîhanê em ser dikin Heya roja îro î ketine destî me, mumkîn e gelek roja îro mucelatên Emerîkî hebin, Fransî, Îngilîzî neketibin nav destê me, me hîn em neketine arşîvê van. Lê ê ketî nav destê me gelek hene. Yanî mînak em ser dikin di cerîdên Osmanli wê wê demê Cerîdet El Osmanlî hebû, rojnama Osmanlî, rojnama Xîlafet bi bandekî erî nivîsandine, rojnama Kurdî derketî. Bi bi Gelek rojnamen ermenî hene wê demê behs kirin ino roj kurda rojnamek xwe derxistin. Di arşîfê min de di sê wê demê rojnaman emrîkî hene, rojnama emrîkî, rojnaman almanî wê demê nivîsandin di rojnameya xwe de ino Kurdistan li Qahîra rojnama kurdî derket. Em ser dikin dema Kurdistan derketî dengvedanek mezin da ne tiştekî bi dizî bû. Yanê tu kî wek brûskek bû hate peqandin. Hewa di nav warê miletên din de. Lê dengvedana mezin dayî di nav Kurda de da. Yekemîn, em ser dikin çi Kurdê Şamê, çi Kurdê Edenê, çi Kurdê Diyarbekirê, çi Kurdê Mardînê yanê Kurdekî li ku de dengvedanek mezin da. Dengvedanê gende karim ji we re hejmara nav min in ez ji we re yek feqerata bixwînim, yek yek benda bixwînim. Di hejmara sisiya de, hejmara sisiya de, Berîd el Qurra, xandevanek mektûbekê dişîne, navî xandevan bi navî lawê Şêx Fettah, meqalek heye ji Şamê, lawê Şêx Fettah di hejmara siya de dibê çi? Em bixwînin bi zimanê cerîdê. Ev cerîdeya mîrê me derxistî hat Şamê. Min yek peyda kir. Çiqa kurdê nîzîk hene min civandin. Şamê. Wekî ev cerîde dîtin navê wê Kurdistan e, xwiyê, sahib, xwiyê wê mîrê me ye, hemiyan ewwelî maç kirin danîn ser serê xwe. Kurdên Şamê îctîmaek çêkirin, civatek çêkirin, cerîdeyê dixwînin û maç dikin dîdin ser serê xwe. Qudsiyake, pîroziya xwe heye. Dengvedana xwe. Gelek şa bûm ew ser Kurdên Şamê. Paşê min ji wan re xwend. We qe dilê wan xweş bû heşk û te dinê daye wan. Tê bê te dinya dane wan. Îzen di xwendinê wan re em ser dikin çi sedakî didê. Mînak dine ji we re bêjim. Di hejmara pêncê de. Di hejmara di hejmara di hejmara pêncê de mektûbek dîsa neşir bûye bi navê Elî Lawê Husên ji Mardînê wê carê ne ji Şamê ji Mardînê tê de dibê çi? Heyfa min gelek ji kurdê me re dihat. Min roj û şev gazende kirin. Çiqa kurmanc hene, hemî mêr û jêhatî ne. Çira hûlê bê merîfet û sineet mane. Nivîsandin û xwendin hemî kurdan çira nîne. Ez li wan kul û derdan jar û kal bîbim bîbim. Heyirî mabûm niho ji Xwedê Teala şikur dikim ew cerîdeya te li ser qenciya Kurda derxistî ya te ji me re rêkirî hat û ket destê min heşku çiqa miradê min hebû hasil bûyn qenciya li ser dinê de hewqa dibit meznahî jî li vî zemanî ha qet çêdibit. Em ser dikin li Mêrdînê di nav qurraa de îvê xwendevanê dixwînin çi seda dayî. Yanî ez karim ji te re bi hezarî gelek emsîle jî emsîlen din jî hene. Em ser dikin di hejmara di hejmara pênca de di hejmara pênca de yekî ji Edenê bi navî Seyid Tahir Bûtî Seyid Tahir Bûtî Çi dike ew jî mektûbkê dişîne dîsa peyvin zêde zêde baş dike. Yani û û gelek tê de hene em çi dixwînin em çi dibînin yanê di di kuvarê de ez serê we gêj nekim ez pir nexwînim ji we re di ser dikê dengvedanek hundirî gelek tê de mezin he. Lê tiştekî balê min gelek kişand xêr min got ew kuvara gelek tijî ye. Di hejmara Dew hefta de gotara gelek muhîm heye bi navê bi tirkî bi navê Bîr Kurd yanê kurdekî. Navê xwe yaze nekirî kî ye em nizanin. Lê paşê em zanin Doktor Abdullah Cewdet e. Doktor Abdullah Cewdet pir yanê yanê mufekirekî nehdawî kurdî gelek mezin e. Ji mufekirên kurd wê demê yekemîn Abdullah Cewdet e. Di meqalê xwe de dibêje wê demê rexnen hatin Cerîda Kurdistan. Rexne çi bû gelo? Gotin, Ji kurdan ji hezarî mirovek xwende heye. Ji bo çi em kê cerîdê biderxin? Ger em kê cerîdê biweşîn heqe mirovên xwende hebin, meda mirovên me piraniyên kurdên min me wê demê ummî ne, bê xwende ne, cerîde ne gerek me ye. Pirka ew nirîn daxist. Abdallah Cewde dibê çi? Gelek nirînek zêde zêde muhîm Doktor Abdallah Cewde dibê çi? Dikarin dikarin bi îtîraz ji we re bibêjim ku bi zimanê miletekî ku xwendin û nivîsînê wan ji hezarî yek e çi feyde rojnameya derxist derxistinê heye. Ew ên ku van îtîrazan dikin nizanin ku miletek lezandinê şiyarbîna xwe caran dêndarê di sê kesan e. Gelek muhîm e. Yek cara miletkî xewkirî mirovek tenê vî miletî şiyar bike. Mirov mirov ne şerta mirov milet yanê dewr li ferd behs dike. Û paşê melumatên gelek girîng didê me. Heyanî sala 1898 me nizanî Fuzûlî Fuzûlî di nav tirka de şairê yekemîn şairê tirk e. Fuzûlî şairkî mezin e. Me nizanî kurd e. Abdullah Cewdet di Kurdistanê de me dibînin yekemîn car em zanin Fuzûlî şairkî kurd e. Dibê çi? Îcar bi taybetî miletek wek miletê kurd û şairekî wek Fuzûlî û leşgerekî wek Selaheddînê Eyûbî ji nav derketiye. Çima bi zanîn û ronahî darkirina grûpek biçûk rewşenbîr ronahîdar nabe û gelek û hewa gelek e. Yanê Dengvedana gênde dema em dixwînin, ez serî we nêşînim we ji we re pir nexwînim, pir tiştekî zêde zêde muhîm e. Yanê zêde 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 tiştî xweş tê de hene. Lê gelo me hew pirs nekir. Ne te pirs kir û ne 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 me pirs kir. Armanca cerîdê çi bû? El-Gaye. Armanca vê rojnama çi bû? Her rojnamokê karek armancekî xwe ye. Bi rastî em se dikin di hejmara yekê de. Hijmara yekemîn de Miqdad Midhet Bedirxan bi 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 şekil bi rengî aşkere armanca xwe dibêje. Dibê çi? Armanca rojnama Kurdistan ji rojnameyê mijara bixwînin. Dibê çi? Heyfa min tê ji Kurdan re. Kurd ji gelek qewm zêdetir xwî xwî hiş û zeka ne, camêr in, dînên xwe de rast û qewî ne, xurt in û dîsa wek qewmên dî ne xwende ne, ne dewlemend in, dinyayê de çi dibe, cîranê wan Moskow çawa ye, wê çi bike, nizanin, lûma rêya Xwedê de min ev cerîda ha nivîsî. Îzen Miqdad dibê ji rêya Xwedê de, li wecihillah mew cerîda ez dinivîsînim. Li ino kurdên me bêagah in, nizanin li Moskow çi dibê, nizanin li filan welatî çi dibê. Ez ji bo ewel jî îzen armanca xwe hişyarbîna milet, agahiyan milet li bûyaran li bûyerên li alemê çêdibin. Paşê dibê çi? Miqdad di hejmara yekê de. Bi îznê Xwedê Teala paş nihû Her 15 rojê roja de carekê ez ê cerîdekê binivîsînim navê vê min kiriye Kurdistan. Vê cerîdeyê de ez ê behsa qenciyê ilm û merîfetê bikim. Yên armanca duduyê defe miletê Kurd tê vedê li ser ilm û merîfetê, li ser xwendinê. Ew armanca duduyê em se dikin. Li ku derê mirov dielimin Li ku derê medrese û mektebên qenc hene ez ê nîşa Kurda bikim? Li ku derê çi şer dibe? Dewletên mezin çi dikin? Çawa şer dikin? Tîcaret çawa dibe? Ez ê hemiyan hîkayet bikim cerîdê xwe. Îzin em se dikin? Armanca vê cerîdê yek adat îqaz e. Milet hişyar bike. Ew hişyarbîna Kurda ha. Kurda hemiyan wek gorayî em cerîdê de em dixwînin. Ne meselê we nêşand. Na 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 û ji xwe Miqdad jî tê de di a yekemîn de gava dinivîsîn ji pê van gotinana jî dibê her hijmarek ez ê 2000 Belê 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 ta belê. bişînim ji miletê xwe re welat bê Belê pere. belê Rast e? belê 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 tabî tabî min behsê behsa vê nekir. Belê belê waye. Lê ev li gorî te ji ber xwend wek dibêje nameyên xwendevanan ê ge dişopînin vê rojnamê çi ji Mêrdînê û çi ji Adana çi ji Şamê. Yek nas dike ku miletê me çiqasî tî bû ji xwendinê. Belê belê. Ne me bi te re dêm. Li Şamê cerîdeyên maçî dikin, dîtin ser serê xwe. Dîtin maç dikin. Em roja îro em bes Qur'ana pîroz maçî dikin. Di sala 1898 de Kurdên me Şamê Cerîda Kurdistan maç kirin. Berîdê xwe di kovarê de nivîsandine lawê Fetah gotara xwe heye tê de bi vî rengî. Dema em dîsa senakê sohbetê dikin bi we re, dema em ortax em Cerîda Kurdistanê mumkîn e li dostên pir nexwendibin ew nav desta de tune bin, dema tu dixwînî Gelek mijar tê de hene. Mijarin bilind, mijarin zêde zêde tijî, yanî mijarin zanyarî, mijarin perwerdeyî gelek mijar tê de hene. Ji xwe ev pirsa min dawî kuşte. Bûrin Seyda. Mijarên e mijarên rojnama Kurdistan. Baş va te dest pê kir. Gelek mijar tê de hene, em ê li ser hindika hinka biskinin. Yek ji mijarên em dibînin di her hijmarkê de mijarê welatvaniyê, ew welatperwerî. Yanê her mijarkê em dixwînin heqe Kurd ji miletê xwe heskê, ji welatê xwe heskê. Yanê rihekî, giyanekî welatperwerî, welatvanî di mirova de diçînê. Ew ew kovara Kurdistan, ew rojnameya Kurdistan. Em ê ji we re yek mînaka ji we re bînin. Meselen em yek mînaka ji we re bînin. Di hejmara dudiyê de Miqdad Midhet Bedirxan dibêje, meqala xwe gotara xwe de dibêje di hejmara dudiyê de. Gelî mîr û axa û paşano muxetebe dike, mîr, axa, paşa. Ez ji we dipirsim, kî ji we heta niha ji wetenê xwe re çi kiriye? Sualek pirr hesas û muhim e. Te ji welatî xwe re çi kiriye? Sualek bilwacîha ye. Ya padşa, ye mîr û ye axan û we ji welatî xwe re çi kiriye? Da em bizanin ûn. Hez wetenê xwe dikin, ji welatê xwe hez dikin. Hezkirina weten ew e. Hezkirina weten çi ye? Me huwe hubbel weten? Hezkirina weten ew e ku mirov nehêle dijminên mirov bikeve nêv wetenê mirov. Dijmin nemaşe di welatî me kevê. Hezkirina weten hezkirin. Hezkirina weten ew e ku mirov wetenê xwe ava bike. Em welatê xwe ava bikin. Mekteba û medresa xêrata çêke. Ewqafa bi tiştên xêrat, mekteba û medresa di welatê xwe de em ava bikin. Hezkirina weten ew e ku mirov zariyên wetenê xwe bide xwendin. Qiçikên welatî xwe her kurdekî em bidin xwendin. Bide elmandin sinet û merîfetê. Dersek mezin e Seyda ewa di perwerdê di perwerdiya welata di welatperweriyê de Miqdad Mithet Bedirxan di hejmara dudiyê de wek me gotî dibêje. Em ser dikin mesela mînak din di hejmara şeşa de Ebdurrahman Bedirxan meqalekê dinivîsîne gotarekê tê de dibêje Mihebeta min a ji miletê min kurmanca re ez sewq kirim vê cerîdê de. Îzen hezkirina min ji miletî min re ez hîştim li Îstenbûlê hukmî îdam were stî min û ez welatê xwe terk bikim û herim macîriyê sirgûniyê ji bo hezkirina miletî xwe. Di riya qenc nîşanê kurda bikim. Rûm, ciyê tirk lê hebit mektebên mezin datînin. Hikûmet pera ji kurda distînê ji tirka re serf dikê. Kurdên reben esîrên wê hikûmetê ne. Sebeba wê jî mitribên li ser xwendekar in heyfa min tê di kurmanca re. Ji miletên dî zêdetir xwî aqil in, xwî şecaet in, ji hemî mileta paşvetir mane. Ji bo çi paşvetir mane? Tu ser dikê warî yanê welat welatvaniyê zêde zêde yani heya meqalek din ser feqarak ada heştê de dîsa Abdurrahman Bedirxan dibêje di hejmara heştê de dîsa gelek muhîm e hew peyva. Min divê ez xwe bêm welatê xwe xwe di riya miletê xwe de fîda bikim. Lê hikûmeta Tirka nahêle. Abdurrahman Bedirxan dixwaze were nav welatî xwe, miletê xwe. Lê Tirk nêl, hikûmetî Tirka. Navê Kurd xweyî fen quwet bibin, bi îznê Xwedê ez ê ji hirê, ji hir û ji hirê pêva cerîdeyê xizmeta ser min deyn çekim Xwedê arîkarê mirovê qenc bin. Îla axirî. Yani em ser dikin gelek gotarin hene Kurdistan di warîkî de medreseke, dibistaneke mirov kanê perwerdeyî hezkirina welatê xwe bike. Welatvaniyakê, welatperweriyekê, Kurd perweriya fereh ne biçûk, ne Kurd perweriyak hizbîtî ve haşa, na Kurd yanê Kurdiyatek baş dike canê însên û rihê însên. A dudiyê, mijara dudiyê heya roja roja îro şaştîk heye. Gelo Rojnama Kurdistan mewqifê xwe ji dewleta Osmanî çi bû? Rojnama Kurdistan ne ne Abdurrahman û ne Miqdad û ne xeynî van avakirina Kurdistanê li hişê wan hebû. Na. Ew na bi yanê bi dewleta Osmanî re bû lê dijî Sultan Abdulhamîd bû. Yanê Sultan Abdulhamîd hakimekî mustebid bû wê demê di gotarê de gelek dijî Abdulhamîd deyn dikin lê bi dewleta Osmanlî re bûn nedixwazin dewleta Osmanlî dewleta Osmanî hilweşin. Yani mesela misalek biçûk ez te re bêjim Seyda ez te re bixwînim misalek biçûk. Yani mesela di Abdurrahman Bedirxan di hejmara dew şeşa de dibê çi? Hejmara dew şeşa de meqala xwe de. Heciyê Misliman e. Divê ku dewleta Osmaniyê baqî bimîne. Wekî me dît ku cênewirek tê ser me. Em ê xwe hifiz dikin bi hemî tedbîra wî cênewerî helak dikin. Lakîn gelek cênewir hene ku em nabînin û yaxûd em dibînin lakên mezerreta wî his nakin. Ez ez an cumle padîşehek zalim jî artıq tu cîbî pê dişe dikê derdikê yanê mewqifa çi Midhet û ew mewqifa riya Rojnama Kurdistan dixwast dewleta Osmanî bimîne lê dijî rejîma Sultan Abdulhemîd bî. Ê dudiyê jî em ser dikin di mijarin tê de hene, mijarin dînî gelek baş tê de hene. Mijarin dînî yanê bi çi rengî ne mijarin dînî ên tu kê çawa nimêj kî û her hecê û zekat na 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 tiştinî seqafetekî însanî dînê îslamê tiştî baş diweşînê. Mînak di jimara 50 de Abdurrahman Bedirxan Dibê çi? Di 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 meqala xwe de. Xwedê Teala emir kiriye ku bi erebî dinivîsîne Fes'elû ehlî zikrî în kuntum la te'lîmûn. Şerha vê ayetê Quranê dike bi zimanekî kurdî safî bi nirînek kurdî. Fes'elû ehlî zikrî în kuntum la te'lemûn. Dibê çi? Ango tiştê wî nizanibin ji alima bipirsin. Hezretî Nebî eleyhîsselam gotiye, Heciyê mirov ket riya xwastinê îlm da, wacib e Teala wî mirovî bike riya cenetê. Ev hedîsek nebewî ye, men seleke terîqen îlel îlm, seleke terîqen îlel cennet, ev hedîsek wanokî heye şerh dike. Û û û emelên ulama ji melaîkê kerîm re hingê xaştên perên xwe li ber wan vedikin, yanî înel melaîke paskê xwe li ber talib el îlm vedike, yanî di warî dînî de kurdan muxatabe dike ji bo îlm bixwînin û xwendinê bikin û rindiyê bikin di warî seqafa dînî îslamî re. Ew jî yanî tiştekî balkêş e û û û girîng e. Ê din jî em tiştekî din jî dibînin yanê li ser xwendinê û waqihê miletê Kurd, rewşa miletê Kurd çawa ye. Feqîrtî, paşvamayî van tiştan gî behs dike û li ser xwendinê heq e. Yanê wê demê em ji bîr nekin. Mîqdad Midhet Bedirxan di kovara xwe de, di rojnama xwe de dibê yanê her Kurdek li Qahîra bila were ba min. Kurd diçûn bagên di heta di hejmara miqdar di hejmara sî miqdar di hejmara dudiyê de dibê çi? Deqakê ele hejmara bixwînim. Wek ez dibîsim ji Kurdan gelek dewlemend hene. Gelî dewlemendê Kurda, babên we bi du gaz cawê spî çûne ber rehma Xwedê. Yanê bavkê we mirin bes kefen bi xwe re birin. Wîn jî wê welê biçin. Lû wan zêr û zîvên elbikê we de nederxin, riya Xwedê de mekteba û medresa çêkin, zariyên bê dê û bab bidin xwendin ser sêwiyên Kurd, eytama sêwiyên Kurd da ûn dinya û axîretê rahet bikin da Xwedê ji we razî be û meselen yek di dibê çi dîsa jî ser ilim ez gelek deran geriyam nuhû jî li Misrê me bi xwe dibê ez li Misrê me Miqdad meqala xwe da hemî dera zarûyên Çerkez û Arnawît û Ereb e dibînim. Dibê li Misrê ye, Çerkeza û Arnawîta û Ereba dibînim. Babên wan, birayên wan rê dikin mekteban, didin xwendin. Li Misrê, Camîya Ezher de rastî hin Kurdên Soran hatim. Hin ji Kerkûkê ne, hin ji milê Silêmaniyê ne. Hemî dixwînin. Ez ti cara li ti derê rastî mirovên eşîreta Kurda, Kurmanca, ez nehatim. Ez çiqas rastî mirovê van têm, yanê ti ser dikê di warî telîmê de gelek gotar û meqalat û tişt di vê meselê de hatiye nivîsandin. Û wekî din jî gelek tiştî din jî hene seyda deqakê ele. Mewqifa xwe ji Elwî el Hemîdiyê, siwarên Hemîdî, xasan Ebdurehman Bedirxan gelek tûj e. Êrîşî siwarên Hemîdî gelek dike. Ne bes wenokî. Heyanî Mistefa Mîran Mistefa Keçel ê eşîreta Mîran wê demê yanê meqalekê nivîsivî mera feyê fedî dikin bixwînê. Xaric el edeb e. Tehmî exlaq tehm bi exlaqê gende dike. Dibê çûye cem bûka xwe û mesele gelek mezin in. Meseleyê we êşan heya vir jî hûn jî vê hesin em jî vê hesin û bila bes bê. Û çi hene ser serî min. Baş pirsek pirsek di bala min de ma te got Miqdad di vê rojnamê de ji xwe ne doza Kurdistanê dikir. Di alî xwebûn xwebûn nedikir belê. Baş e. Alîkî din te got dibêjin bila ev xîlafeta Osmanî bimîne. Ka ez çilo fêm bikim? Yanî ew bi xwe ji malek mîra bû, ew kar dikirin ji bo ku mafên Kurda taybetî tiştek wan çêbibe û navê rojnamê jî bi xwe. Kurdistan bû, gelo doza wan di hundirê xîlafeta Osmanî wek miletê din gi tiştek Kurdayî taybet çêbi di hundirê xîlafetê de? Belê, belê. Û nirîna van doxre bî seyda. Yanî em niha li kûr gul xwanin, em ser dikin piştî xîlafeta Osmanlî dema hilweşî Kurdistan parçe bû. Kurdistan parçe bû. Piştî Osmanî hilweşî mecazir bi heqê Kurdan çêbû. Em vê vê baş zanin. Em ne pesna Osmaniya din, lê nirîna van wê demê hedeskî van hebî bila dewleta Osmanlî bimînê wê demê em ê di dewleta Osmanlî de mafên xwe, heqê xwe bisînin madam Sultan Ebdulhemîd sultanekî zalim e wê demê di nav heyanî nav miletê Ereba û nav Kurda de fikra îstiqlalê tune bû. Yanê wek federaliyak hebîn em ê yanê di nav dewleta Osmanlî de em karin mafê xwe bin. Ew nirîna Kurdistan e. Ti nirîn yanê bi parçebûnê tune bû, qet tune bû. Ji xîlafetê em biqetin ew parçebûnêk hebe qet ew fikra di kovarê de em nabînin. Di rojnama Çixwe min te gelkî westand wê xelek nîmey din jî hebin li ser mijar nî din tê gotina te yî dawî ti çi ji me û temaşevanan dibêjin. Spas spas ji we re Xwedê ji we razî ba Xwedê Xwedê we parêze saeta te xweş û saetê hemû hemû temaşevana silavê min ji we giya re hene qurban Bawa ekê bihêm çi yanê tişt tişt nîne lê me ra kanin yanê yanî tiştên dîrokê kurdî de xasan eserên me kurdî me ra bixwînin gelek fêde ye û gelek baş e û înşallah rojin werin em kanin li ser tiştî din jî behs kin û saeta we giya xweş Xwedê ji we razî be qurban. Gelekî baş xwe wê xelek nîmey din jî hebin. Gelek rojname hene kevin û kelek mirov jî hene. Bi rêdana Xwedê wê mamoste Edhem wê mêvanê min be. Gelî temaşevana çi ana û çi di pêşerojê de gilme gudarî bikin rêz û silav ji we re. Ji bervedêr parêzer Edhem Şêxo ji Efrînê ji Rojavayê Kurdistanê re zor spas li ser van tiştê ku Rojnama Kurdistan wilo zelal kir, dan me çi her tiştê bi hûde û sûde bûn. Rêz û silav ji te re, şeva te û a temaşevana ma xweş. Gelek spas.